îro pazdeyê Gulanê cejna zimanê Kurdî ye. Heştî û heştemîn salvegera damezrandina Kovara Hawarê ye. Pazdeyê Gulana 1932yan bi pêşengiya Celadet Elî Bedirxan, Kovara Hawarê wek dibistanekî dest bi weşana xwe ya Kurdî kir û ev roj wek cejna zimanê Kurdî tê qebûlkirin û pîrozkirin. Celadet û heval û hogirên wî xemxûrên ziman û çanda Kurdî bûn. Ji bo axaftin, parastin û bipêşxistina zimanê Kurdî, çedekê mezindan û mohra xwe li sed salekê xistin. Kovara Hawarê û Celadet Elî Bedirxan îro jî bingeh û mîraseke mezin ji bo xebatên ziman û çanda Kurdî ji gelê Kurd re hişt û îlhamekê mezin da xebatkar û lêkoleran. Îro cejna zimanê Kurdî ye. Cejna zimanê Kurdî li hemberî pişaftinê hişmendî, li hemberî zext û zorê berxwedan, li hemberî tûnekirinê xwedî derketina ziman û çanda Kurdî ye. Di cejna zimanê Kurdî de em banga bilindkirina têkoşînê ji bo axaftin, parastin û bipêşxistina zimanê Kurdî û qebûlkirin û naskirina Kurdî wek zimanekî fermî dikin. Cejna zimanê Kurdî di serî de li gelê Kurd û di şexsê Celadet Elî Bedirxan de li temamî kedkar û xemxûrên zimanê Kurdî pîroz be. شیرین و خوش زمان کردی